Spas. Dubare Samir Roja Cîhanî ya Mafên Mirovan Yewm Hiqûq El-Însan El. Kuştin û mafê mirovan binpê tê kirin. Nas kirin. Mixabin heta îro çareseriyekî ji vî şerê qirêj re nehatî dîtin. Em banga xwe dikin dewletê dinyayê ku karibin sekinandineke ji vê wêranê û ji vê kuştinê re bisekinênin û ew bê Miletê me jî wek miletê dinyayê wek gotî bijî li ser axa xwe. A dîtir em daxwaz dikin bi navê Encûmena Kurdî ew girtiyê di destê rijêma Be'es de werin berdan, ew girtiyê ku îro di destê. Li ser peymana cîhanî ya mafê mirova 68 sal em jî wek gelê Kurd wek Encûmana Niştimanî Kurdî em îro derketin mengê ji boî em bêjin na ji van kiryarên ku li ser miletê Kurd hatin kirin çi ji ew kiryar û sedem em ji ihsayê heta Kembera Erebî qanûna 49 derbas bê heta ha niha serkird û encûma serkird û siyasetmedarê Kurd di zîndana de em ji bilû bin banga amandariya giştî de em derketin vê mangehanê ku em bêjin na ji van girtiya girtiyê siyasî re îro qada kar û xebatê ya van girtiyên siyasî meydan îro li nav miletê wa ya ne di zîndanê PYD de ya û em careke dî dibakin dengê xwe digihên rêxistinê dinyayê û nav dewletî ku îro li ber banga miletê Kurd rabin ku çareserîkê ji krîza ew ji krîza gelê Kurd re bînin mafê wî re mafê wî yê çarenûs. Amadebûna wan li vê derê ser banga Encûmena Kurdî. Bibê xwedî dewlet, bibî xwedî heq. Em vê nava we.